Bi navê Heyva Sor a Kurd em spasiya Heyva Sor a Kurdistanê dikin ku alîkariya ku kirî bû xizmeta gelê herêmê de wê nanê germ werê belavkirin li bajarê Qamişlo ji bo şeş firna heta heft roja ji nehê sibihê heta pênc şeşê êvarî wê rojana nan werê belavkirin. Heman demê de wê sê firnê dî jî li bajarê Hesekê werin eyarkirin, di do li Amûdê, di do li Tirbespiyê. Gelek spas ji bo we û alîkariyê we û her û her alîkariya Heyva Sor a Kurdistanê weke me gotî destê Heyva Sor a Kurd xurttir dike da ku em karîbin bi rengekî baştir û xurttir xizmeta gelê xwe bikin. Spas.